Di çarçoveya beşdariya wê di bulteneka ARKê de Zerdeşt Mistefa endamê şanda ENKSê di danûstandinên Kurdî-Kurdî de got ku pêwîst e qesedê daxuyaniyên PYNKê yên li dijî ENKSê şermezar bike. Ki ez udokî wefdê mufewadata bi rastî min tu tu cewabê wî nedîtine. Yanî yufterad em dibêjin nû qesed qiyada qesed talema damine ji PYD û ehzabê pê re lazim e mewqifkî hinkî cedî bigirin, mewqifkî baş bigirin, va va gotinê he şermezar bikin ev tiştê he derneketine. Talema ev tişt derneketine hinkî em jî Lê dinerin ke eno mewqifê Qiyada Qesed û mewqifê General Mezlûm mewqifkî ne baş e. Mewqifkî yanî ne alîkar e. Yanî wextê mewqifik alîkar ba ew ê jî kariye ba beyankî derêxin tiştî ku lê resmî ser wesailê tewasulê îctîmaî hat ba belavkirin. Yanî ew di wechet nezara wî de eno ev gotinê ha ji her du terefa tê gotin. Lê bi rastî ji terefê me ve nayên gotin.